Piştî belavbûna dengoyekî ku çar zarok bê xwedan mayne di nava kempê de, di nava xîvetekê de li kempa Çemişk û li Zaxo, Rêveberiya Giştî ya Çavdêriya Civakî li Duhokê rabûne, ew zarokê înoyne û dîvçûna wan kiriye û barê saxlemiya wan pirsiye û înoyne li dev xwe bi karê perwerdekirin û xwedankirina wan a dê rabin. Rêveberê Çavdêriya Civakî li Duhokê Berêz Xelîl Mikaîl gel me de ew dê pitir zanyariyan li ser evan zarokan de te me. Spas berêz bo vê derfetê te bo me de bo diyar kirin ev e çi zarok in û çi regez in. Belê spas bo cenabê Hingo. Helbet piştî bo me diyar bû ku çar zarokî li êkê ji kempên Zaxo û tixîvetekê ve bê kes û kar mayn yan bê dayik bab mayn. Piştî dî çûn hatine kirin bo me diyar bû bilfiil ev her çar zarokê mayne bê xwedan. Boye me jî biryar da li ser raspardên Rêveberiya Giştî ku ev zarokê bêne vehewandin êkî ji xaniyên çavdêriya civakî. Demildest me jî kar ser hindekê ku veguhêzîne xaniyê Beşîr Korî ye ku li şarî ew jî xaniyê çavdêriya civakî ye. Boçî Beşîr Korî ye boçî ne êkî ji xaniyên evên li Zaxo me xaniyê bê Semyanayê hey me li Duhokê hey me li va cihayê teyn lê çunkî eve ji ola Êzidî ne. Û xaniyê me evê çavdêriya civakiyê beşî kuriyê taybetmend e bi zarokên ola êzidiya, boya me ne viya çi tayên dî ji bo babetî biçin me bi ferzanî êkser ewan bibeyne li xaniyê beşî kurî û hemî pêdawîstiyê jiyanê bo dabîn bikeyn û demildest piştî înayî serûberê wa me paqij kirî, ev rokê xwedê hesiye dê pişkinî tu wa jê nekirin, bizanî kanî çi êş hene nînin, çi êşê divegir yan hîç biwarekê tendirustî muşkilek heye an ne. Û di dîv de mixabinî ve ev zaroke bêbehrin ji prosa xwendinê, ew jî êkê ji xalê cewherî ne ku em dê kar ser kêm zîtirîn wext evane bizivirîn nav prosa xwendinê de. Belê. Mamosta ma wê çendê bû li dîv gotinan ku ev e mayne bê xwedam tinê di xîbetê ve. We nezanî çawa serûberê wan yê çawa bû, saxlemiya wan ya çawa bû demê hingê heştînê. Tu zanî ev zaroke ne ku hema bê xwedî û xwedî bûn, ev e çend sal e meselen bes di gorey gotina û ew zanyariyên berdest dayika wan ev e saleke dest ji wa berdaye lê babê wa serederiya wa dikir û ew bi xwedan dikirin bes ji ber kawdanekî tûşî sizayên çaksaziyê bû Wextê tûşî sizayên çeksaziyê bû ev zaroke man bê xwedî. Hevkarî digel Rêveberiya Kempa Çemişk û herwesa Rêveberiya DCMR ya ku qeyranan em şiyayên va zaroka demildest bînin û xwe lê bikîne xwedan.